ورزشوانên Rojavayê Kurdistanê li welatê Ordinê beşdariyê bi 2 qehremanên navdewletî dikin. Biryar a di meha bê de 9 werzişvanên dibistana pilingên Taekwondo ya Rojavayê Kurdistanê beşdariyê di 2 qehremanên navdewletî di li welatê Ordinê bikin. Yek ji rêveriyên dibistana pilingê Taekwondo bo Rodawê re kandibû got biryar ew 8 werzişvanên dibistanê meha bê biçin Ordinê û tê beşdariya 2 qehremanên navdewletî di wî welatî te bikin. Ya yekemîn 21ê çûtimehê bi rê ve diçe a dewemîn ji 11 meşdarê li Ordinê tê sazkirin. Dibistana pilingên Taekwondo di hevdê hezêranê de 2009 li bajarê Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê hatiye demzirandin û heya niha berdewam e di karê xwe de. Zêdîtirî 1200 endamê wê hene. Her wiha zêdetirî 100 endamên pilingên Taekwondo weke lîstikvanên navdewletî li nav Yekîtiya Cîhanî ya Taekwondo hatine tomarkirin. Hesen Hüseyin, Wan FM.